Spas ji bo we. Helbet niha di him salvegera şoreşa 19 Tîrmehê yê ku rastî jî bi berdêlên mezin, bi tekoşînê mezin di hemû aliyan de gelê me heta roja îro anî. Ew ket ev şoreş carek dîtir rûmet, îradeyê gel derxiste pêş. Helbet ev salveger li tevahî şehîdan, li gelê me, li tevahî tekoşerên ku ji bo azadiyê têdikoşin pîroz be. Û îro jî em bêjin nehemîn salvegera Televîzyona Rojava TV yekî ji berhemên vê şoreşê ku rastî jî rastiyan derxîne, dengê gel derxîne, em bêjin heqîqetê ku gel jiyan dike, tekoşîna ku gel jiyan dike ji bo rastiyê, ji bo jiyaneke azad jiyan dike. Ev rastîna bi riya qenala Rojava TV derdikeve pêş. Helbet ji ber ku em bêjin hemû xebatkarên Rojava TV jî bi wê heyecanê, bi wê dilnizmiyê, bi wê çavê ku rastiyê derxîne holê, wisa ji nav civakê van rastiyana derdixîne. Helbet gelek rêhevalên me ku di qada ragihandinê de jî di oxira gihandina rastiyê, di oxira gihandina dengê gel û şervanan gihîşt asta şehadetê. Ji bo wê jî îroj weke Rojava TV jî helbet heta roja îro jî wisa em dibînin berhemên gelekî zengîn, em bêjin xebatekî gelekî berfireh tê raberkirin. Ev xebat pîroz e ji bo her şoreşê, ji bo gelan, ji bo me.